Destpêkê em spasiya Îttîhada Telebe û Şebab dikin ku ji sibê heta êvarî deriyê xwe ji me re vekirine ji bo em teqrîma ser zankoa bikin ya bi nîzama zankolayîn. Ji ber melûmat melûmata bidine me û em gelekî spasiya we dikin û spasiya mamostayê xwe dikin û aîla xwe dikin. Serkeftin înşallah bo me û hevalê min û înşallah her car em ê di xizmeta miletê xwe de bin. Û xwendevan her car lazim e di xizmeta milet de be. Em ke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Kurdistanê Rojava em li vê em îro li vê dê hazir bûn ji sibehê ve da em xizmeta telebê xwe bikin ev telabê ku ji bekelorya nacih bûne û bûna telabê camiî da em feydekî li wa bikin û ka ka hediyek jî ji wa re ser necaha wa yanî û em melûmatê rast bidine wa û ti xeletiya nekin demê tescîla zankolayîn. Wek wacibekî wetenî û erkekî exlaqî û însanî em li vê dê hazir bûn îro de em harîkariya telebê xwe bikin tescîla zankolayîn de û em hemî dizanin ku teleba pêşeroja her welatekî ne û her welatek mihtacî teleba ye da bi ser bikevit û baştirîn peyam ew e gotina bavê mezin Barzanî qutabî serê xwendevan serê rimê ye li hemî şoreşan. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Îro em weke lijneke hevpişik ji hersê her çar xwecihiyên Domîz yek, Domîz du, xwecihiya Zanko Peymangehê Dihok yek û du em hatin hazir bûn xizmeta xwendevanên derçûyên pola duwazdehê amadeyî bekelorya da ku em harîkar bin gel wa bo navtomarkirinê di sîstemê zankolayên bo zanko û peymangehên Herêma Kurdistanê. Ev prose wê berdewam bê roja yekê li kampa Domîz yek. Sibahê roja çarşembê jî wê berdewam bê li Kampa Faydê bo her du deverên Kampa Faydê War City û piştî wê jî eger me seh kir ke hejmar zêde bû, îqbal zêdetir bû, em dê rojekê dua jî pêş ve yanî temdîd kin. Armanca me ji vê proseyê ew e ku em xizmeta xwendevana bikin, em bibine harîkar ji bo wa da ku navê xwe bi şêweyekî rast û durist û bê muşkile xelel navê xwe tomar bikin ev ê sîstema zankolayê nû de.